Êvar baş bînerên hêja û xoştevî, bînerên Badînan Sat, bînerên êvara Badînan. Xoşhalîn careka dî em hûn geştine vê ku do ji bo pêşkêşkirina bernamê hewaya rojane êvara Badînan. Bîneran wek hûn zanin ku ev bername rojane kesanekî yan çend kesana mêvan dikete vêrê bo wê yekê babetek bête şilovekirin ku ew babete bibîte cihê xizmetkirin û gihandina çend pêzanîna bo me û hewayên bînerên hêja û xoştevî. Wekî her car hînên hêja şên bi rêya wan jimara peywendiyê digel me bikin ewên ser şaşê diyar, lê dê her bêjin bela em ji babetî dernekevîn bo yekê pitir xizmeta hewayên hêja û xoştevî bête kirin. Bo ev rûke û bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xoştevî, bo pitir xizmetkirina hingevanên berêz yan mêjvanên berêz, cotyarên berêzên ku vî karî radibin, em rabûne bi mêvandariya mamostayê zor berêz Xurşîd Pîromerî, Serokê Komala Hingevanên Dihokê û endamê Kargeriya Tora Hingevanên Kurdistanê me mêvan kiriye bo wê yekê em zanîn ka Komala Hingevana li parêzgeha Dihokê çi ye, kengî hatiye danan, karê wê çi ye, mêşa hingvînî çawa dihête bi xwedankirin û sexbêrkirin, çawa dê zêde bîtin, çawa êş nav de belav bîtin, hingvînê xomalî kîşke, hingvînê ku em bêjîn neyê xomalî kîşke, hingvînê baş kîşke û yê xirab kîşke. Ev pisyare û çendîn pisyarê dî dê ji mamosta Xurşîdî hêne kirin. An heye Xwedê dê bersiv ser hête dan wekî me gotî em dê bêjîne hewe dubare ku dê dergehê peywendiya vekirî bît lê hêviya me ew e di babetî bigehin paşî bila em daxilî stûdyoyê bîn. Mamosta destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser seraser çava ev rûke bo êvara Badînan. Êvara te baş. Zor zor Û êvara hemî bînera baş. Spas bo televizyona we û spas bo cenabê te û programê te yê qeşeng. Zor zor spas. Mamosta ger em biçîne nav babetê xwe de em dibêjîn komala hewe, komala hingevanên komala hingevanên Dihokê em bêjîn kengî hatiye danan. Berî ez bersiva cenabê te bidem. Belê. Pêtivî ye ez serexweşiyê li malbatê şehîda bikem û destxweşiyê li pêşmergeyê bikem ku ev rket berokê şerî de bergîriyê ji Kurdistanê diketin û daxwaza saxî û selametiyê bo birîndara dikem. Zor spas dest. Sebaret pisyareta Komala Hingevanên Duhokê 2005 hatiye damezrandin. Her tu wê salê de moleta fermî me ya wergirtî. Nûke me 3280 endamê heyîn. Belê. Ji wana gelek endam jî ew in bi hudûdê 500 ka Şingarê ne. Belê. Ev hemî endamên hewe. Belê. Mamosta em bêjîn merem ji vekirina vê komalê çi bû yan em bêjîn vekirina vê komalê çenda giring bû bo hingevana bo mêjvana? Komala Hingevanên Duhokê komaleka ne ya siyasî û ya hikûmî ye. Belê. Belku ya taybetmend e bi xwedankirina mêşa hingvînî û bilindkirina astê hingevana. Belê. Bi şêwazê dinî û zanistî. Belê. Ev e em bêjîn merem jê ye. Mamosta te behsê wana kir evên ku em bêjîn Şingarê. Belê. Ev rûke ew em bêjîn yên aware bûyîn û hatîne vara. Heta vê gavê hewe em bêjîn îtîsalat gelek hene ka ev mirove hatîne çil mêşên wana hatîne rewşa em bêjîn mêşê wan çi ye li kîrê ne çinku belku mêş tebîî nav bajêrî nayê te bi xwe kirin lê çiya erê hatinoçûna digel wa mêşên wana heta vê gavê wa berdewam e? Çawa zerer mal û milkê wa hemiyê ketiye. Belê. Wisa zerer mêşa hingivînî ket. Belê. Berpirsê nivêsîngeha me li Şingarê min çend cara peywendiya pê kirî kak Xelîl e. Belê. Û hend hengevanê dijîk. Belê. Mêşê wan yet îbade bûn çi nemayne. Heta hingivînê xwe ji neyna derê. Evê ku mêşê wan neman zerareka mezin li Duhokê kir bo kêmkirina berhemê hingivînî. Belê. Yani em bêjîn heta vê gavê hewe peywendiyên gelek heyîn. Belê. Mamosta me behsê endama kir û cenabê te behsê rêja zora endama kir. Çawa kesek dê bîte endamê hewe? Çi merc hene heta êkit bîte endam? Mercê êkê ew bit rewiştekê baş hebîtin. Belê. Û du hengevan bîtin. Belê. Û em daxilî çend xoleka bikeyn. Belê. Û ekîd mêşa bi xwe dan ketin û derfet hebîtin mêşa bi xwe dan ket şêweyê me divêtin şêweyekê zanistî û akademî. Belê. Ew çi şêweya yê hewe vêtin mamosta ku hîn ser kesanî ferz dikin heta dibîte endamê we? Pirêkê nî ne di xwedankirina selemêşka de belku di sindoqê tevçerx de bête bi xwedankirin. Ev e em bêjîn mercên hewe ne ku heta kesanek bibîte endamê we. Mamosta. Li Herêma Kurdistanê belku em bêjîn gelek ya nav û deng û kevnare ed biwarê xwedankirina mêşa de. Heker hato kesanek ne endamê hewe bît. Lê xwedanker û hejêkerê mêşa hingvîn ye. Ew serederiya digel endamê hewe tête kirin. Heman serederî dê digel vî mirovê di jî hête kirin ku ne endamê hewe lê xwedankerê mêşa. Ekîd. Ekîd heke xwe nebît endamê me jî, heker xwe mihtacî me biketin. Belê. Ka em çawa serederiyê li gel endamê xwe dikeyn, Belê. eynen wisa li gel wî jî dikeyn. Belê. Seydayê min te behsê sala mêşka kir û evên berê û ne serkeftina wan a. Cenabê te belku em bêjîn emrekî birî mêje jî da te yê dîtî ku berîn û keka çawa bi xwe dan kirin û vê gavê çawa bi xwe dan kirin. Heker em guhê xwe bideyne bab û bapîra yan kesekî bi emir dê bêjîtin mêşa berîn û ke da çî birî nimûne tanekek da bêjîtin yan mencelokek yan qazaneka hingvînî jê derd keft. Baş e bo çî pa çi ferq e ew her ew sala mêşke bû ya vê gavê em ê dibêjîn ew sala mêşke ne ya baş e. Eger çi ne ku hingî tanekek yan qazanek jê bû vê gavê bi kîloya ye û kêmtir e. A. Di wî wextê bav û bapîrê me de baran dimişe bûn. Belê. Her destpêka biharê heta dîmahîka payîzê kulîlk hebûn ekîd. Bîstan û çem û ev hemî hebûn. Vê gavkê ev hişke saliyê dihatin ser me re borîn û ev agirê di ber bîte aqarî û ev pezê ber dena aqarî ji agirê xirabtir e bo mêşangvînî çunku kulîlka hemiya dixwtin. Evana kartêkirin hebû ekîd. Bes heger em bên vê gavkê sehkeynê di salamêşkê de heç ku mirovekê kor e. Bes wextê tu sindoqê vedikey Tu bi keyfa xwe yî, dê teserrufê tê de key, dê nexweşiyê wan destnîşan key. Eger hat û meselen çarçobeyekê tijî hingivîn bû, bila ne heyva 11 bîtin. Bila heyva şeş bit, heft bit û tu şê bi xwe jî bîniye derê îstîfadeyê jê bikey. Yanî bi şêwê zanistî, eger tu mêşê xwe dan key, hetîmala berhemê wê deh cara beramber berhemê selamêşkê ye vê gavkê. Ji ber hindê em şîretê deyne hengiya van dixwe û ya bi sanehî ye yanî. Emeliya gelek a bi sanehî ye. Û bo birînê jî sindoq gelek sanayîtir e. Belê. Eger tu bê sehekê ez sala mêşkê dê şana ya li ber sîngê xwe bînî. Belê. Vê tu bibirî. Dê ya dî bînî vê tu bibirî. Dê ya dî bînî tijî kir me xilas tu neşî bibirî. Bes et sindoqê de tu tişê îtara Ya te vê dê îniye her deha bîniye derê. Eger 20 îtar bin dê îniye derê. Eger sê tabiq bin dê îniye derê. Zor can e. Belê ev e pêngaveka geleka can e rast e. Belê bînerên hêja û xweştivî vê lêlî dergehê peywendiyayê te vekirin bo wê yekê her bînerek û berêzekî bivêtin peywendiyê biketin, dê şêt peywendiyê ketin û dê bersiv li ser hête dan pisyara wî heker babetî vegirta bît. Mamosta em behsê komela hewe bikeyin û harîkariyên hewe bo endamên hewe. Hewe çi cûrên harîkariyê hene bo endamên hewe? Me wekû komele çi destî danîne. Em harîkariyê teleb keyin. Ji Rêveberiya Giştî ya Çandinê, ji Parêzgeha Duhokê, ji Wezareta Çandinê, ji Rêxrawê Xêrxwaz. Ev e em harîkariye teleb keyin û em Cûrê harîkariye rast e em bêjîn ev e hîn teleb dikin lê em bêjîn bi rêka komele ye û ev e tiştekî resmî ye. Ne her mêjvanek hat yan hingevanek hat dê rabî çîte em bêjîn Rêveberiya Çandinê yan dê çîte parêzgehê û dê bixwîn. Ew çi tişt in ew ê ku hîn teleb dikin û tên Hîn ser hin gevanê di xwe de beş. Bo nimûne parêzgeha Duhokê gelek harîkariya me kirî û eger parêzgeha Duhokê nebûye ev komela nedibû bi heqet. Cara yekê wextê me komela damezirandî bi hudûdê salekê miqerrê komelê an baregayê komelê dikana min vebû. Piştî hingê me Seydayê Temer dît tu wextî de parêzgarê Duhokê bû. Me ev proje bo got, gotî ez ê biha baregayekî vekem, barega bû me vekir. Piştî hingê wezaretê li gel parêzgeha Duhokê Kargeheka şemayê bo me vekir, bo me peyda kir û me dana û çendîn sala me îstîfade jê kir. Zêdebarî xolê di fêrkirinê. Yanî bi hudûdê 20 û tiştek xolê di fêrkirinê parêzgeha Duhokê mesref da me ku em vekein seranserî qeza û nahiyê Duhokê. Piştî hingê em hat şema bo me kirî. Me bi xwe şema jê daxwaz kir. Bi hudûdê sîh 40 tanê şemayê bo me kirîn salane pênc tan, şeş tan, heft tan me çap dikirin û li ser bi wasiteyê Rêveberiya Giştî ya Çandinê û hopê çandinê li nahiya li ser hengevana dihate belavekirin. Bi qîmeteka yanî nîvek hikmetê da, sê rib'ê hikmetê dan, 75 sedê hikmetê da, 25 sedê hengevanî da. Sindoq bo me kirîn, belave kirin. Yanî harîkariyet bo me hate kirin. Belê, ev em bêjîn bes ji nahiya sindoqa û em bêjîn şemayê ve bû. Mamosta şilayê dermane û em bêjîn wekî em kurdî bêjîn atafek hekerib serî hat. Di wî haletî de harîkarî dê çawa gihîde we? Çimku ev em bêjîn tiştekî lez e, nexweşiyeke hat. Heta ez kîtabekê qedim dikem û ew qedim kete erdekê dî û tu nabînî ev e dê lawaziyekê xîte karê we. Boçî hindek tiştên zarûr yên pêdivî li ber destê hewe nînin ku heger hat û Xwedê neke tiştekî wisa çêbû, zîtirîn wext hîngeh ne van mêşa û em bêjîn çareserî bû bête kirin. Heta vê gavî elhemdulillah çu ataf nehatîne kirin. Heger tiştekî hat bite kirin jî yanî peywendiya me li gel Rêveberiya Giştî ya Çandinê geleka bi quwet e. Belê. Hinde cara ekîd em êk û du dibînîn peyve dirînine xarê û peywendiyê bi quwet me yê teyn. Belê. Pêş wext pêşî êşek bêtin an pêş ewdeyek bêt dermana bo me peyda dikin camêra ew. Kirin, peyda dikin û li hopê çandinê wekî min gotî evan dermana hem ya belave dikin berî bêtin. Belê. E. Û eger hat çend cara lijneyê hatîne damezrandin ji me û wana Belê. û kulîca çandinê em ê çoyn me yê seh kiriyê wê hatine destnîşan kirin û seytere jî ya li ser hatiye kirin. Elhemdulillah heta wê gavkê çû ata Zor cane îşallah çi nehên jî. Em ê va peywendiya wergirîn û careka dî vegerîne ve temamiya bernameyê. Kak Mehmûd êvar baş. Kak Mehmûd kerem ke. Bira dem baş. Ser çavê min kerem ke. Bira Mesûd Hisên li gel te ji Zaxo. Hisên? Belê. Belê kerem ke kak Hisên. Mesûd Hisên. Mesûd Hisên. Belê. Kerem ke. Pêşeyekê xêradina mamosteyê Zor zor spas bo te. Cihê dilxweşiya me ye rastî. Ser serê min, ser çavê min. Kerem ke kak Mesûd. Bira me diya rastî em hinde ca hêkvînî dikirin mesela sîkê em dikirin an ji gişt gunda em dikirin dibêjin ev e eslî ye û ev e ne eslî ye û lazim e cî tu hêkvînî bilinkî. Belê. Heke ne qatibin dibêjin ev hêkvînî eslî ye bija me diya mamosta bo me îşaretê pê did ka ca çawa hêkvînî eslî çawa ye. Belê em ê heyne ser hingvînê eslî û em ê bersivê li ser deyn. Zor spas bo te kak Ebdila kerem ke. Selam aleykum. Aleykum esselam ser serê min. Anê bira. Ser serê min kerem. Xêratina mêvanê te dikim. Zor zor spas bo te kerem ke. Bira me ji nîşanekê de de münasebet dewra. Belê. Dewra telefona me nakin me aj dewra nîne ka hecê ben dewre hene nîne. Belê. Tu endamî? Û ya duê jî. Tu endamî kak Ebdila de em êkê kevê re biçîn berî ya duê. Tu endamî? Belê. Tu endamê vê komeleyê? Belê ha min hewye heye bes. Belê. Tu. Teqrîben 2045 were. Belê. Tu çend cara te seredana wêrê kiriye? Xwedê du sê caran çûme dev biraderê min henî. 2005 heta vê gavê du sê cara tu çû. Ela sal dê telefona me ken ku de çûme devrê telefona me nekiriye. Belê. Bes tu nabînî xemsariyek ji te heye jî ku 2005 te em bêjîn hewye heye heta vê gavê tu du cara çûyî. Min li bedil kê hewye xwe çend zilam bedil kin. Belê belê. Dirist e. Ew êk. Weke dî jî dermana ev dermanê bo me tên dermanê me yanî xirt faşil in. Fetîle dê dana me dê kirên dixwe yanî hemî sax bin şûlê xwe nake tew fetîle. Êdî ka me çi dermanê baş e ka rêkekê dana me ka dewrekê dê me vekin. Belê. Te mêşê te da em bêjîn kêmasî kevtiyê bi egera vî dermanê xirab? Xwedê got ev em çûne dûkanan dikirîn û hinde zira jî dayrê dene me zirayê em dê fetîlê kene tê de şûlê xwe naket yanî va roj navken yê va rê nakujîtin. Belê belê her ev hebû mamê Ebdila. Belê memnûn û ji te. Ser çavên min xêr û selamet gel ev xêratî. Mamoste em ez bêjim eva pisyara dihêlîn dê bersivê demekî dî li ser deyn lê dem piçek em bêjîn vê rabeyn û paşî bigehîne va babetên wisa. Em behsê Arîşeyên hingevana bikin mamosta. Ev êkê ji wana meselen kak Ebdila bû herib wî jî ve girê daye. Lê em bijîn arîşeyên wana destpêkê çi ne? Çi arîşe hene ku têne dev hewe? Wekû serokê komeleyê ku gazinde bû hewe hebît rojane yan dem bû demî? Bi xwedê arîşe wan dabînkirina pêdawîstiyêt hingevanan e. Giştî. Bi giştî e. Belê. Çunku me me çi me çi tiştê dî nevetin em teleb keyin. Her Illa ew keristên bi kêr şolê me bên. Belê. Arîşa me ew e. Arîşa ji hemiya meztir ew e ku hemî hengevan gazindê dikin û ez jî yekî ji wan im. Nefirotina hingivînê me. Belê. Yanî aliyetek nehatiye dîtin heta vê gavkê. Ku hingvînê me bête firotin. Hingvînê me bête firotin. Çendîn cara li gel rawêjkarê Civata Wezîran li Herêma Kurdistanê me kombûnê dikirîn wekû Tora Mejvanê Kurdistanê û wekû Komela Hingevanên Kurdistanê li gel Wezareta ya Çandinê ya Kiştûkal û li gel Jora Bazirganî ya Erbîlê û ya Duhokê û li gel ew dadî min ji bîr kir ela kulîn. Em pêk vêtirîn şine xarê çendîn kom bîn. Belê. Bi sala ya vekişoy ku aliyetekê bînin kompanyeka yanî ya musahim şerîkeka musahim çêken ku ev hingî vîne bi navê Kurdistanê biçîte ji derve. Belê. Heta vê gavkê çi nehatiye kirin. Her rûniştin bûn û sehbet bû heta vê gavê çi nehatiye kirin. Gazinda here mezin ew e ku hingî vînê me serf nabîtin. Belê. Tu nabînî mamosta em bêjîn demê tiştek bi sala Dirêj bû. Tu nabînî melelek zê jî çêbî çênabît bo çi hewe nesehkiriye dergehekê dî ku hîn bi rêka hindek bazirgana evî em bêjîn hingvînî bene ji derve. Bo çi matem em bêjîn layenê peywendîdar xwe di mirovî negihand evro ke bazirgan itmişene ez bêjim bo vî karî bikin. Hewe tiştekê wesa kiriye ku bi rêkeka bazirganî eve biçin. Xwedê Çimku sal gelek çûn wekî cenabê te gotî. Bi rêka bazirganî ji Kurdistanê naderkevîtin. Illa bi rêka hikmetê bîtin. Belê. An şerîkeka musahim ya muxtes bîtin ya ya pişikdar di nabeyna hengevana û hikmetê de dabişênîn dabişên new'iyê bideynî. Çunku bê new'iye naderkevî ji Kurdistanê. Zor can. Em ê bi peywendiyê jî wergirîn. Kak Ehmed kerem ke. Pirsiyareka min heye. Belê bes çek dengê xwe bilind ke. Me pirsiyarek heye ji ber hindik Serçava. mêşevanê Çingal. Kerem ke kerem ke. Mêşevanê Çingal. Belê. Ma mêşê xwe qir hûn zanin ma hêlan û aware bûn û hatin. Belê. Û hingivînê ma ma hosa. Belê. Li biharîkariyekê tan hatan. Belê her ev e bû. Gel mêşevanê Çingal. Belê zor zor spas bû te. Spas ya dikim. Ser serê min ser çavê. Mamosta em da bersiva pisyarê biradera bideyn. Belê. Kak Mesûd behsê wê çendê diketin dê çawa zanî ev hingvîne yê eslî her çende veş pisyarên me yên dîmaye lê vê gavê li hêviya me dê çawa zanî ev hingvîne ewe yê eslî û ev hingvîne ewe yê xerab û sextekarî tê de hatiye kirin. Her tiştekê mêşa hingvînî bi kete tûrkê xwe yê taybet de yê hingvînî çi kulîl bitin çi ava şekirê bitin heta digihînte sala mêşkê hindek enzîma dirêşte ser. Belê. Wextê enzîm rêşne ser ew mêşa hingvînî dêtin ewê çipkê detef hindekê dî. Belê. Dest bo destî heta dikene çavkê de. Belê. Piştî kire çavkê de dê hindekê dî ên baweşînê lê ken. Belê. Nexweş nizba ritobê xilas ken. Piştî hingê hindekê dî dê ên dê derpoş ken. Piştî hingê dê hindekê dî ên derpoş ken pên devayê. Her tiştekê mêşa hingivînê kire tûrkê xwe yê taybetê hingivînî de û îna derê ew hingivîn e. Belê heker evê meselen evî çiyayê dê bêjîn bo nimûne bi hezara newê kulîlkayê tlê. Wê gavkê bi hezara mifa dê çi te wî hingivînî de. Eger yê şekirê bi tinê bitin dê mifayê şekirê an yê silkî bîtin an yê levenê bîtin. Teşxîsa hingivînê diristê dirist ku her kesekî bizanitin ku ev hingivînê dirist e illa muxteber, taqîgeh. An jî hengevanekê bawer pêkirî. Yanî min bawerî pengevanekê hebîtin ku evî fi'len şekir nedaye mêşê xwe, hingivînê wî sedased yê eslî ye ew e. Emma evê diye vê hindî têne ku gotin, li sîkê û li mala û li gunda û li bajêr re eve îçtîhadatê şexsî ne, kesayetî ne. Em dê bi dirêjahî ser wî babetî axivîn lê da bersiva biradera jî bideyn. Kak Ebdila dibêjîtin li 2005 were heta vê gavê ez endamê hewe me lê ez pişikdarî çi xola nebûyî me ser rê wê çendê nimra min a têlefonê jî li defa heye û heta vê gavê agehdariya min nehatiye kirin. Rast Baş e xol bo kê tê de vekirin Rast mamosta? bêjtin. Heta vê gavkê 79 xolê di fêrkirinê me yê di vekirîn seranserî Duhokê. Boçî sira negihişte wî? Kevin Ez tirîn. nizanim, ez nizanim kanê kîş menteqê ye. Belê. Û hemî tiştin li me nivêsîne û Belê. rakirîne û diparastîne. Belê. Yanî ji Qendîlê heta Qerewila Belê. me xolê di fêrkirinê di vekirîn û deşta Mîsilê jî bes tenê êk semînar min ya day li Şingarê. Çunku ya ji me dîr bûye em neşehîm gehînê bi heqet. Şingarê xol nebûyne. Xol nebûyne bes êk semînar bûye. Belê, teman dem de dibêjtin ev dermanêt ku em wergirîn çi ji rêveberiya çandinê bît yan emê ewêt ku em ji bazarê dikirîn bêjtin expire in, mawe serveçûyîne, karê xwe nakin. Eger çi ye mamosta? Hîndê dermanî belav ket û karê xwe nake. Tiştekî wisa heye? Hindî dermanê li rêveberiya giştî hatine tewzekirin, carekê bi xeletî nezanîna ya me hengevana, bi xeletî hindek mêş ji nav çûn. Ew jî her her dem li dest îtîsal bi hemî hopê çandinê kir, ew derman rawestand û hiciz kir û da rexekê. Dermanê xelet bû, ne ew e ku hengevanî xelet bi kar îna. Ne, hengevanî xelet bi kar îna. Pa bo çî hewe rawestandin li hoba mamosta? Me rawestandin ku bi kar neyînin evî dermanî. Belê. Wext dinya germ bû û piçekê texîr bû ji rastî. Belê. Yanî ew telîmatê ser dermanî. Kêr wî wer zînet hat. Kêr wî wer zînet hatin. Belê her îstîmal kir, îna hindek pê mirin, her wê rojê min xwe gihande Rêveberiya Giştî ya Çandinê û lijne hatine çêkirin û hatine belavekirin, rawestandin û me ji nav rakirin. Ema dermanê dîhindê Rêveberiya Giştî yê Çandinê nayib şîretkariya me bû û li gel şîretkarê wan jî xebîrê xwe yê teyîn. Bi rastî yê baş bû, me ev mifayê jî wergirtî. Vica heke kesekî nezanîbitin kar bîntin. Biştin heta li sîkê jî me yê kerê derkeftiye xirab. Yê sîkê ekîd ev tacirê sîkê dê çitir sînê întin. Sînê kîş erzantir e di wî întin. Zor cana. Mixabin ev e belku ez bijim ev kêşe li hemî ciha hebîtin ya Kurdistanê e. Çi tiştê erzan e ew e belku dê hête vê em ser xwe nakê ne mal lê gelek birader e bijin. Kak Ehmed behsê wê çendê diketin bêjtin Fe'len babetekê em bijîn cihê xwe de û cenabê te jî amaje pê kir ku hengevanên me evên devera Şingarê aware bûyîne vêrê, bêjîtin dê çi harî karî bo me hebît, çimku me mêşên xwe hêlan hemî tijî hingvîn û hemî xudan kirî û belku em bêjîn mêş jî çû, ser jî çû û ber jî çû. Dê çi em bêjîn harî karî bo va hebîtin. Min gelekî li nêzîk haş vê meselê heye û haş van awara heye û haş hengevanên Şingarê heye. Gelekî li nêzîk. Û berî 15 roja jî min caba berpirsê nivêsîngeha me yê firê kirî min yê gotiyê em dê li jinekê çêkeyn ji wana û ji komalê zererê wan dê nivêsîn. Ya me ew e em piştevaniyê lê bikeyn û daxwazê bo bikeyn. Û di ekîd ew derfet bo min çênebûye weko şexs. Çunku ez vê gavkê yê di xizmeta wan de ez xwebexş im bo bi hudûdê 109 aîla. Li Baxurnîfê û li Lînava û li Pîromera û serxaniyê min û serxaniyê Seydayê Fehîm tijî aware ne. Ez xwebexş im. Ez yê karê wa dikem. Bes piçekê wan serrast kem, dirist kem şorêt wan. Ez dê êm li komalê rîn mexarê û her hengevanekê bêtin ez rarê wî dê nivisîn belê şahid hebin. Ne hema bêt bêjtin 500 mêşê teyn, ne dê şahida gel xwîntin. Ka çend mêş hene fi'len hingvînê wî çunku wextê birîna hingvînî bû. Hindeka birî bû hindeka nebirî bû. Evê birîn çend hingvînê hêla li wêrê, mêşêt wî çend bûn, çend tabiq bûn, çend îtar tê de bûn, evan tefasîla xireka mêş van zantin. Û em dê bi xwe teleb bikin ji hikmetê. Belê. Mamosta hîn nizanin em bêjin mêşvanê hewe çend mêş hene, hewe amareka wesanî ne madem dê harîkarî bû gehen, madem dê derman bû gehît, madem dê sindoq bû gehen, hîn nizanin jimara mêşên wê jî çend in? 120 senterê alemî salê mêş dimirin. 60%, 100% zêde dikin. Yanî jimareka ya rawestiyayê nîne. Ma ser salê. Seqaya salê çawa hat, çend mêş qurtar bûn zivistanê, çend mêş qurtar bûn ji dijmina li fetra biharê, li fetra havînê çenda qurtar bûn meselen dîsa ji dijminî û ji germê. Yanî ew diyekê Tiştekê sabit nîne. Nîne. Belê. Mamosta dijminê serekî yê mêşê çi ye? Steng e. Çawa steng? Steng dijminê serekî ye. Em bêjin dê Navê xwe- stengê Belê. mustelehê alemî Belê. yanî dibêjtin dijminê mêşa hingivînî ye. Belê. Zirkêtk gurgê mêşa hingivînî ye. Belê. Kulkulî ev teyrê têtin yê mihacir Belê. ew jî dijminê mêşa hingivînî ye. Varwa afeka mêşa hingivînî ye. Yanî mêşa hingivînî gelek dijminê dixwe tên. Belê. Dijminê ji hemiya master ew hengevanê nezan. Ew ê nizandin serederiyê li gel mêşê dixwe biket. Dirist. Em dê belku em wî çêkeyn ew ê nezan em xola bo vekeyn. Başe em dê çi li yê dî hemiya keyn mamosta? Dê mêşê keyne em bêjin salkê de dê çi lê keyn ku heta ji va hemiyayê parastî bî çunku eve sermayeke bo welatekê eve nasnaveke bo welatekê wextê vê gavê cenabê te hewl det ku hingvînê me biçite ji derveyî welat yanî bêtin ewilî em sexbêriya va mêşa bikin da ev hingvîne biçît ma eger em me mêş nema hingvîn dê li kî bihêlin çawa em dê parêzîn. Çareseriya dîtî yê hatiye dîtin. Çunku ilmî çi tişt nehêle ene got. Qefesê stêngayê teyne em çêdikeyn. Dê hindek masiyê an hindek hestîkê mirîşka keyne tê de, stêng dê êt çitin, dê xwe dê bilind bitin çunku stêng hosana çîtin, bilind bîtin. Wextê çu tê de neya zekî ye, nizane derkevî. Dê her zivirî zivirî heta dimirîtin. Bar bike hinde cara heta 2000 stênga, 3000 stênga rojê dikevine vê qefesê. Ew çareya bû dîtî. Belê heger min îhmal kir, min pişt piştguhê xwe vehavêt û ez neçûme di nav de, ekîd stêng dê wê mihawilê ketin, mê jî dîfaa xwe diketin. Gelek dîfaa xwe bi şeraset diketin, yanî bi hemî quweta xwe dîfaa xwe ji mala xwe diketin. Belê heker hat û her birin û her birin û her birin, dê kêm vebin û dê bi wê gavkê seyd here ser tê kirin. Belê. Mamosta kengî me li destpêkê jî em bêjîn behsê vê çendê kir bes me bi tefasîl behs nekir. Kengî mêş tête birîn yanî adeten mêşvan ji çêtin kengî mêşa xwe birîtin ku berhemî jê werbigrît. Sala mêşkê de an sindoqê de? Sala mêşkê û sindoqê em ê behsê her du bikin. Sala mêşkê bîtin vê dinya bi tezîtin da xudanê mêşa bi şêt mêşê di xwe birîtin ekîd dê bi heyva deh çitin. Bi heyva deh û 11. Bes sindoqê de çî wextê te viya? Komkirina hingvînî, li bîdata heyva şeş an dibêjin li bîstê heyva pênc di dest pê ketin, mêşa hingvînî di hingvînî kom ketin. Çî yanî çî wextekê te viya îna derê te bere xwedayê çarçovê te her du rexa yê derpoşkiriye û yê amade ye tu bîniye derê tu çê wê gavê bîniye derê. Zor can e. Em ê va her du peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Şewqî êvar baş. Belê bira çawanî baş î? Serçavên min beş çek dengê kak Şewqî bila bilind Destxweşî li te dikim û bernameyê te xêrabina mamostayê dikim. Zor zor spas serçavên min. Bira me pisyarek tu heyî? Belê fermo. Şekirayê kengî mirov bide tê baş e? Şekirê. Pisyara mal mamostayê heyî. Belê. Xwe çi wext şekirê bideyînê? Belê. Û çi wext nedeyînê? Baş e yanî Her ev e kî wextî dayê baş e kî wextî dayê dirist e kî wextî dayê dirist niye. Her ev e bû? Belê erê wala. Zor zor spas bo te. Ser çavê min. Kak Xalid êvar baş. Kak Xalid. Alo. Kerem ke. Çavê baş bira. Ser serê min zor spas. Fermo. Xerabna mêvanê te dikim. Zor zor spas. Fermo. Min pisyarek hebû. Belê fermo. Mêvanê te çi barname heye karê mêjvaniyê? Belê em daheyne ser wê jî lê te berhêka me rakir. Te her ev hebû? Bele. Zor zor spas bo te. Baş e. Ser çavên min. Mamosta kengî şekrê bidene mêşê û kengî nedenê. Şeker egereke rêgeke bo zêdekirina hingvînî boçî xelkê me fêr bûye şekrê jê yanî ev e pisyareka geleka ew e boçî xelkê me fêr bûye şekrê tu kî ve biçî hingvîn yê welê hatî tu neşêyî li erdekê bikirî bixwî tu yê bi guman keftî. Şeker av, heger te bere xwe dayê mêşa hingivînî, ev mêşe ya zeîf e. Belê. Ya lawaz e. Belê. Divê tu teşcî'ê bo şajinê çêkey da pitir hêka biketin. Belê. Çimko şajin wextê bere xwe de te mexzena xwe. Belê. Çu erzaq nîne an çu tiştê xwarinê nîne an hingivîn gelekî kêm e ekîd gelek hêka naketin. Çimko hêkê wê belaş dê çin dê mirin ew dizantin. Şekir avê li gel dermana vê tu bideyê. Çimko mêşa hingivînî ne biçîkeke dê devê wî vekey dê dermanî keyê. Eve vê tu bikeye di nav şekirê de bideyê. Heger te bo tecî'a melîkê ye û bo lawaziya mêşa ye heta şilxe derdikevin tu şekirê bideyê çi tesîrê li hingivînî naketin. Yanî kar têkirinê di hingivînî de naketin. Çimku wextê şilxe ji mêşê derket çi hingivînî gel xwe nabitin. Dê bi xwe bo sê roja du roja vet heta li erdekê a kincî dibitin. Û ew ew mêşa şilxe jê derketî ekîd hingivînê wê jî yê kêm e. Tu ji wê gavkê wê ve dê hingivînê jê qet'ê key çimku dibîte werzê komkirina hingivînî. Tu wextî de hingivînê te yê dirist bite. Belê heke te berdewamî da û te dayê heta heyva heft û heşt ekîd dê barabtir ew hingivîn bite şekir û dê ji qîmeta wî hingivînî ê te xwarê. Zor can e. Em ê kak Seedî jî wergirîn. Kak Seed êvar baş. Kak Seed. Kak Seed kerem ke. Serçavên min. Ez xêratina xwe dikim. Serçavê min kerem ke. Ez hez dikim bizanim yanî sudê hingvîn hingvînê eslî min divêtin ez piştî nexweşekê pisyara xweş mamostayê dikim yanî min divêtin hingvînê eslî bikirim noke bi destê min nakefîtin yanî xirê hîle û kilawatin li hingvînê de hingvînê eslî noke de kîlo bi 100,000 jî bide ez dê kirim. Yanî çikum ez nisax im dixtorê pêşniyarê kirî ku ez hingvînê eslî bikirim. Bes ez eve çend cara dikirim yanî xir şekir in. Belê. Her ev e gotinê te dê bizanî hingvînê. Şêm ez pirsiyarekê jê bikim. Mamosta Seet eger ez pirsiyarekê ji cenabê te bikim. Belê. Me pirsiyarek xas bo te bûn eger tu biçî Doktor Kurdo bankê def xwe yanî bernameyekê gel bikî ewê misteşfa Belê, belê zanim kîşke. Zanim. Bes kak Seet mîne digel Seydayê pisyareka ji cenabê te hey. Belê. Mamosta ew hingivînê te kirî kê gotiye te vê eslî ye an ne? Te çawa zanî? Yanî gelek cara ez dihême ser rêka ez dihêm bo xestexana li Duhokê ser rêkê li dikemê difiroşin. Belê. Yanî dê sîndar jî xotin dê jî di eslî yanî ez bawer dikim ewî sîndiyê ewê dixwat. û yanî bi 60,000 bi 65,000 ez dikirim her hîç îstîfade nînin yanî. Hingvîn wextê hata pîkemê da û bûdiyê pîkem Belê zor zor spas bo te kak Seet ser çavê min hatî. Zor spas. Mamosta em ê kak Xalidî vê rabeyîna em ê bêşîn behsê cenabê te kir ka te çi bawername hene di warê xudankirin û sexbêrîkirina mêşê de. Min ez jî wekî hengevanek min çi bawername nînin. Belê. Ser mêşa hingivînî. Belê. Tenê ez daxilî çend dewreka bûm. Belê. Li Kulîca Çandinê û Rêveberiya Giştî ya Çandinê. Belê. Du mamostaya ez fêr kirim. Belê. Seydayê Mehdî û Seydayê Mikaîl ku ev ne mamostayê min. Belê. Û vê gavê pertûkek jî te ya çêkirî. Ewan a wan e gotine min. Belê. Bes min bi xwe xwend. Ders jî wergirt. Mutalaa û li gel mumaresê. Belê. Û ez geştime wî astî, min ev kitêbe çêkir bi navê Hengedarî ku kitêba êkê ye. Belê. Tête çapkirin bi ziravê Behdînanî. Belê. Çi di wê kitêbê de heye mamosta? Her tiştekê muteelliq bi kitêbê ve, wekî bijim kurtî û kirmancî bi mêşê ve yê tê de heye. Her ji mêjoya mêşê, kurte basekê mêjoyî, heta dûmahîkê dijmin û yanî her tiştekê girêdayî bitine bi hengevanî ve yê di virê de ye, heta cilûbergê tu yî. Mêjvanê şêt me fayîjê wergirît yanî. Ekîd, Behdînanî min a çêkirî ku ez yê Behdînanî me û ez xelkê Duhokê me, ez tê bigihim. Dirist e. Bi xwe te ya çêkirî. Min ya çêkirî bi xwe ew e ku ez mêjvan e. Zor can e. Û Zimankara jî ya harîkariya min kirî. Zor can e. Û Seydayê Mikaîl jî harîkariya min a kirî bo umûrê fennî tê de. Zor can e mamosta. Em ê va peywendiya wergirîn. Babê Lînayê êvar baş. Serçavê mamosta êvar baş. Serçavê min zor spas. Xêr mamosta key. Serçavê min. Mamosta te tiştekî can bide mamosta yanî vengivînê me de sponsorê me de. Belê. Tu nizanî de çîşkî kirê yanî alemê şekira de ye û çi em para pite ku bijîn erê pêdivî nasaxiye me ka cengivînê bîn. Belê. Kesî ke tu nizanî bîjê ka kî cengivînê hema bijî te xwedayekî li hember min êşker bêînay. Yanî gelek bi zehmet e jeke mamosta kurdî bîçekê faydê nî û me kurd bûne. Belê faydê me hingivînê eslî em bêjîn. Belkî mamosta yanî şovek kir bes xelkî pê bizanî yanî faydê wê bo beşerî ka çend e. Nema çîne çîkî heçî gote me wala bira dê ta çî daxwaz eve min êş zoj çî çayre eve gore ye eve ye nizam masefa kî ye. Di wer mirov dê ke yanî be mirov hezim bî. Me givîne esîl dê bi rastî fayde kî wajî dê belkî mamosta jî bizanî se. Bes wextê kê bi kurdî yanî şovek kir xelkî be faydê wê xelkî bibînî yanî ne hema ele gote çîkî projê bî xwedê kir Quran ke be min înayî zoj kî rê. Mixabin wekî ku kesek em bêjîn zamîrê xwe û sat gorîtin bo em bêjîn çend pareyekî kêm bo firotina kîloyeka mêşa hingvînî heqet. Zor spas bo te babê Lînayê. Me peywendiyeka dî heye ez barî me kak Ehmed e. Elo. Belê. Kak Ehmed nemat gel me mamosta. Babê Lînayê behsî faydê bêjtin me piçek ronkirinekî de ser faydê Hingvînê eslî yê xomalê yê dirist yê ku em bêjin ev ê kevirî ye, ev ê darî ye û heta dîmayan ev ew ê ku wekî cenabê te gotî yê gerandî ber vê kulîlkê bin vê dara henê bin vê cihekê xweş. Berî ez bersiva biraderî didim. Da heq neyête berzekirin. Muhendîse Sundus Berçî harîkariya min geleka kirî di vê kitêbê de. Min navê wê ji bîr bû kir daxwaza lêborînê kir. Belê destê te xweş. Sebaret hingivînê kevirî û hingivînê salamêşkê û hingivînê sindoqê an her hingivînekê bîtin. Hingivîn mêşa hingivînî ya li vî çiyayî ya di vî kevirê re çêkirî. An ya di vê darê re çêkirî. Sindoqa min jî ya li binê wê darê. Sala mêşka min jî ya li wêrê. Hingivîn ew hingivînê wê deverê xirekê ne li wêrê kom dikin. Bes mixabin, mixabin hindek yê di elm tîn çin li darê hingivînî digerin dê hinda parçê darî havine di nav da an dê hinde mêşê di mirî havine di nav da dê bêjin ev hingivînê kevirî ye an yê darê ye an yê çi bitin. Hingivîn her hingivîn e. Çavka mêşê her ew şeşgoşe ye ya çavka mêşê ava diketin. Vica çi biketê ew hingivîn e. Û hingivînê çi bitin her hingivîn e. Bes dê mîntelwêrê xasiyeta menteqê. Bo nimûne vê gavkê hingivînê şingarê yê dakin e. Yanî yê tarî ye. An yê sor e. Dê hindî tu ji deştê hêrvetir bêy dê her vebitin. Heta tu digehî Edîmahîkê dê hingivînekê spî bi to ye zalal. Yanî her mintiqekê xasiyeta xwe heye, taybetmendiya xwe heye di hingivînê de. Hingivînê eslî, muşkîla me ya geleka mezin, hingivînê eslî lazim e bi risiyêtin. Di bi vê di bi risiyêtin. Wextê digehte wextekê mueyenê salê dê eve şîşa hingivînî ye, dê ji binî ve wekî donî lê yetin heta çidin. An êk dê bet hingivînî kete selacê de ekîd serma dê lê detin dê zîtir welê yetin. Dê bêj hingivîn hemî şekir e û ev dî bû ne ew hingivînê ne risiyêtin ew ne yê eslî ye ewî şika tê de heyî. Ew hingivînê bi risiyêtin ew hingivînî yê eslî ye seda sed. Û dê parêzin selacê de ne pêtivî ye çimku hingivîn xwarineka qudretiya xwedayî ye. Yanî wextê wehî bû mêşê hatî bû beşerî nehatbû û madekê mehzûm e. Gelek dibû dermanê xwe meş elemayê xwe digulê bû ne ji doktora. Kaçkê hingivînî berê zat xwarinê dide ve xwe şoy, kaçkekê peyalê dike bin ezmanê xwe ve. Ew dê çitin resim bû demaxê evel te bû derman. Eger te daî ra eve te kire xwarin, mifakê kêm dê ji dermanî wergirî. Ez daxwazê dikem ji hemî hingivîn xwe re. Hingivînê xwe nekene di selacê de. Çimku da nerisiyetin, da dilê wî dûdil nebîtin di hingivînî de. Û wekî min gotiye ew hingivînê nerisiyetin şika tê de heye. Baş e pa vê gavê xelkê me mamosta hemî yanî ev e bûye wekî ewîdiyekê lê hatî destpêkê dema dikirî dê re'sen bedkete selacê de heke ristî ev e neyê lawe çimku dibêjin şekro dê de ev e spî bû sehkê ev e spî bû bo qalib ev e neyê lawe. Ez nimûnekî bo te jî û bo bînera jî dibêjim. Belê. Qebrê Fîrewna şimêj e. Fîrewn şimêj e. Berî 400 hezar salan neka çend e. Belê. Berî fetrekê min pişikdarî kir di konferansê hengevanên yê Ereb de. Belê. El Dîmeşqê. Ku ew tabiî Camîa Duwel Erebî ye. Dibêjin Eman el Ame lil Nehalîn el Ereb. Belê. Min pişikdarî dikir tu de. Ewana gotî cergekê hingivînî û li înternetê jî derdikevîtin cergekê hingivînî ji qebrê Fîrewna îna derê heta vê gavkê bi kêr xwarinê têtin. Heta nûke bi kêr xwarinê têtin. Mena wê hingivîn madde hafize li gel nîne. Yanî çi mijadê di parastinê tê de nînin. Xwarineka qudretiya îlahî ye yê parastiye ji def wî. Rast. Mamosta em behsê rêkên zêdebûna mêşê bikeyin. Me gotî ev e atafê tu ew e ne û hosa dê mêrîtan. Rêkê zêdebûnê çawa ne mamosta? Du rêkê zêdebûnê tey. Belê. Êk ya sirûştî ye. Belê. Êk ya destkird e. Belê. Ya sirûştî ew e ku mêşa hingivînê şilxê bidetin. Belê. Bes em wekû komele, wekû ulema, wekû zanayê dinyayê şîret şîretê li me dikin ku em destkird bînine derê da mêş lawaz nebîtin. Çunku heke me mêş hêra hêla berala, meselen dê bêjin sala mêşkê. Ev rike şilxeyî derket, sibeyna doz be êkarî derket û dê û dê û dê û neh deh şilxe jê derketin. Ew şilxe dê di biçûk bin tu çi mifay jê newergirî. Û sala mêş jî dê lawaz bîtin her masîrê wê her mirine û şirîpane dê lê detin çunku hind kitê tag nînin karker ku wî şolî bikin xwe çêke şirîpanê xilas kin. Em şîretê li hengevanê xwe dikeyin û çendîn xolê di fêrkirinê me yê divekîn û hindî ez xolê di fêrkirinê daxil bûyî me ku. Mamosta wa nedayîne min. Şîret şîretê li me kirîn ku em destkird bînine derê. Yanî şilxê bi dest, bê zehmet. Belê. Zor baş e mamosta. Em ê vê peywendiyê wergirîn. Fewziya. Fewziya êvar baş. Belê xêr û silamet ser serê min ser çavan. Kerem ke. Xwedê feyda mezin de nêkê teyn. Belê. Teqrîben 20 minê teyn. Belê. Vê zivistanê xwedê hingvîn herî nava herekê kêlok gitî de hebî jû tu mirin niza bo çî. Belê. Eve çend ca hatin navê tu ajê nivîsî ne tiştekê din me ne dermane te ne îlaceke. Batêlê. Çengê tuan hama tê qusandin û çengê tuan. Çengê tu hatine qusandin. Belê. Belê belê her ev hebû Fewziya xan. Erê bi Xwedê û çu îlacî jî nadin me eve çend ca hatin navê tuan nivîsîn û ji qasî. Belê zor zor supas bû pişikdariya te. Ser çavê ser çavê min gelek xêr hatî. Kak Mihemed êvar baş. Kak Mihemed. Min spas. Serçavên min kerem ke bira. Mêvanê te dikîn. Ser serê min. Xurşîd Dîbo spasiya wî dikîn û spasiya we jî dikîn têlevîzyona we. Zor spas. Em ê wek mêzvanê Dihokê. Belê. Me zêdetirê rojê nêzîne ser wela feydayê me hazir e bes em jî heta hezekê. Belê serçavên min. Kerem ke. Cemaet gelek pirsyara hingvînê eslî û neeslî dikin. Belê. Belê. Ev hingvînê eslî û neeslî Rebbil Alemînê dibêjin cîhazek daye mêşê Belê. û daye beşerî jî. Belê. Belê. Li vêrê her tiştekê biştek wî cîhazî daye mêşê ez bêjim. Çi new'ê gulê bitiyê, ava gulekê bitiyê, çi rengî bit wextê derkevin Eve dê li te safî. Belê. Û hezaran salan, hezaran sala ev hegmîne xirab nabin. Belê. Belê, ev hegmîne hezaran sala xirab nabin. Zor. Vekirê levê şerê yê kayne ximale me'mele fehe. Dê bêje me'mele bo heyvek an du heyve an roja îlla dê tiştê wê xirab bin. Belê. Bes ev tiştê ku mêşê cîhazê mêşê de tête çêkirin bi hezaran sala xirab bîn bonî ne. Belê. Zor zor spas bo. Gelek wekî peyvên şeref jî pê kirî Belê. gotî dê bêjin hingînê me kire selacê de an Belê. tiştê dosta dê spî bin. Xelkê me bileke sê digehin. Bila Îranê pêş hemî şekire têne selacê de xirab nabin. Belê. Bes yê şekirê yê hingînê eslî. Yanî ew mîn dît cevî dît hingînê menteqa hindek menteqa şindeka zîtirê wekî dibêjin risim. Belê. Hingîn naçê bi cere Seyday gotî yek min cevî lê da elesas ku xirab nabin. Belê. Hingîn paç madeyeke çica xirab bîna wî nîye. Cihekî germ bin dê baştir bo xwarinê. Zor zor supas bo te Mame Mihemed û ser çavê me hatî supas bo va amojgariyên cenabê te jî gehandîne me supasdarê te yîne. Kak Ebdulxefar dê wergirîn dîma heyk peywendî. Belê kak Ebdulxefar. Alo. Kerem ke berêz. Berêz çawa ne baş im. Ser çavê min zor supas fermo. Me daxwazeka ji Seydayê. Belê fermo. Me demê şê teyn ji meşeka me. Belê. Meşa kêf xurt me ne wadî ket ne hingvînî çê ketin. Şekrê nav xwe tu hingvînî jî çênaket. Ne şekrê xwe ne hingvînî çê ket. Hemû xwe kêş ser nav da êşê ser nav da xwe kêş e. Belê. Her ev hebû? Belê her ev e. Ser çavêt min gelek xêr hatî. Mamosta em ê êkê keyîne ser bersivê Fewziye Xan behsê wê çendî diket biştin em ê li ba têlê mêşên me dimirin û çengê wana jî yê hatîne qusandin birîn. Biştin gelek cara hatîne wêrê ku çareserî bû hebî lê heta vê gavê çareserî bû nebûe. Ev nexweşiye çi ye ku ew biçît bi xwe li çareseriyê bigerê ku dê xwe li hêviyê girêt heta bêt belku ew ê dijî bimirin. Ew varwa ye. Belê. Ne nexweşî ye. Vayrozeke, pindeke, dibêjinê varwa. Ew yê bûye mişkîle dinyayê xirekê. Sala 85ê ya hatiye Iraqê bû careyekê. Û sala 86ê ya gehiştiye Duhokê. Varwa pindeke li gel mêşê dijîtin. Yanî ew pind diçîtin, hêka xwe li gel hêka Karkerê ewa melîke dikete çavkê de, dê limbîsa xwe derê xîtin û dê wê xwarinê xotin. Mêş Yanî dê xwarina mêşê xotin. Belê. Û dê du sêkek jê derkevin, dê li gel mêşê wê xwarinê xwin. Mêş neşê tend xîza melikî bixotin, meqseda min karker anî yê dijîk. Neşê tend xîza melikî bixo dê derkevît ya muşeweh. Yanî derkevîtin pêkeftiye. Perê tu diqusandîne an ew dekadî ya lê hatî. Eva afeka ya li dinyayê xirê belave ye. Heta vê gavkê hindî me dermanê tê îstîmal kirîn. Ebîstan ji hemî tiştan acihtir bû hingê munazama FAO tîna. Şemiyan acihtir bû. Bes ekîd vê gavkê lazim ev em evê bedil keyn. Bi guhorîn. Guhorîne şerîteka dî. Û ew ne êş e, ew varwa ye. Perê tu jî naxotin. Perê tu wekî min bo te ewî dikirî mişeweh derdikevî. Tu çi guxar navê dixwat. Zor can e. Kak Ebdulxefar bêjtin min mêşa hey, mêşeka hey ne şekrê dixwat û hingvînî jî çênaketin. Ev e jî êş e yan em bêjîn tiştekî wekî ya berî nûke. Bes min nezanî ka ew şekirê dikete tê de an ji derve. Belê. Eger bikete tê de vêt hindekê li wî erdî bireşîntin, ew erdê mêş lê, vê ava şekirê bireşîntin, nizba şekirê vî wextî divêtin du şekir bin êk av bitin, lê bireşîntin heta mêş têt bes fêrî wê lê dibitin. Eger ji derve bîtin, ez neyê muşecîim ji derve bidetê vêt ji derve ebed nedetê çunku mêşê dewrûbera ji dê ên, heker ê şekil erdekê hebî dibû veguhêste nav mêşê wî. Belê mamosta em behsê hingvînê xwe malî bikeyin em bêjîn hingvînê me têra me li herêma Kurdistanê heye? Ekîd têra me naketin. Ekîd têra me naketin. Bes serf jî nabîtin. Eger ê divê serf bûnê ez ê bo birayê xwe bêjim. Yê giran e çi ye? Hingvînê me eger yê giran nebîtin ya ji xelkî ve ev e ne yê eslî ye. Belê. Pa eger yê ne eslî bît giran ket dê ji te kirin. Ekîd dibêjin mala te min ê kirî bi sed hezara. Gazî jî naket. Sed hezara min ê kirî dûma gedê ber kete selacê de dibêjin neydirist e. Yanî mişkîla me ew e e jî û hingivîn xorê me jî heta vê gavkê em nizanin hingivînê ne bikirîn ne bifiroşîn. Min got heçê hingivînî bikirîtin bi xweş ê hingevanekî bikirtin ku bawerî pê hebîtin. Sîqet pê hebitin. An yê şaraza bitin li wî gundî ku ev e felen şekirê nade te ew dî xwe. Çunku me çi kar kar ew dî nin taqîgeh nînin hingivînê me fehs kin. Belê. Yanî mamosta em bêjîn vê gavê cenabê te behsê wê çendê kir heger hingvînê me yê giran nebît xelk nakirît. Nakirîtin. Baş e eger bes ew yê giran e da xelk bikirin yan em bêjîn mêşevan hingevan hindek zehmetê dî pê ve dibe tînî tû dibetin û em bêjîn eve tiştekî resen e bihayekî wisa em bêjîn ser tê de danan. Me hinde hingvanê teyn zîrekîn gelek. Belê. Yanî di bi xwe bene sihêla. Berî van ehdasat birine sihêla birine şingarê û bi xwe li dîv biharê tînan. Belê. Gelek zehmet vê re dikêşa. Hingivînê wan nimûne bû. Bes hingivînê wan ma ser guhêt wan. Kes nakirîtin. Egerê nekirînê jî hindek tacirêt peyda bûn. Dê çin ji Îranê yên nû, ji Ewdiyayê nû yanî mixabin hingivînê Kurdistanê ji pilêt êkê ye li cîhanê de. Min yê biriye Fransa. 2009. Min pişikdariya kirî epî Mondiya 2009 de ku her du sala li qarrekê tête kirin. Belê. Çawa ava Kuretil Qedem Belê. tête kirin her çend salaka. Belê. Ev festivalê jî hingevanê cîhanê xirekê ye. Hingivînên me ji pilêt êkê derket. Belê mixabin heta vê gavkê me logoyek nîne, lê bilek nîne bi xwe lê deyim navê Kurdistanê. Hingivînê me li wêrê kîl rib'a rib'e kîlo 12 euroya hate firotin. Yê yê festivalê xirê, yê epî mundiya xirekê bi du euroya zêdetir nehate firotin. Bes em bê xudanên hingvînê me yê bê xudan em xabin. Lazim xudanek bo me bête dîtin bo vî hingvînî. Belê mamosta. Hewe pişikdarî di fîstevala jî de kiriye wekî cenabê te behs kirî tu çûye Ferensa û pişikdarî Ez çûme Ferensa 2009 min pişî yekemîn Kurd alayê Kurdistanê bilind kirî, Komela Hingevanên Duhokê alayê Kurdistanê bilind kirî li Ferensa li Epî Mondiya cîhanê xirekê de. Man ecêb girtî cil û bergên me yê Kurdî û alayê me yê Kurdistanê û Ev e pişikdariya hewe bû. Ev e pişikdariya wan li Epîmondiya 2009. Mamosta il hatneva hewe û em bêjîn diyarkirina vî nasnavî ku hing vînê me li filan salê derkeftiyê êkê li ser astê cîhanê Ne êkê ji pilêt êkê. Ji pilêt êkê. Çend pile bûn êkê? Ê du bûn, sê bûn, deh bûn? Nîne ev pile, hema ji pilêt êkê ye. Bes yê me şî hemiya girantir hate firotin? Hate firotin, eh. Belê tu nabînî ev ê dibîşe te pila êkê ye jî? Nê we negote me. Bila bes wextê yê hemiya bi du dolara bît yê me bi 12 dolara bît. Vê canê tu zanî çawa ne, vê gavkê heke her dewletek, her menteqeyek bi xwe hesab ket pilêt êkê ew wî tiştê qebîl nakin çunku xwe xwe mezin êt mezin ulema hatibûne wêrê. Dirist e. Yanî hin tiştê çêkirîn. Yê îxtirah kirîn, li ser mêşa hingvînê eqil tesewirê nake. Belê. Mamoste ev hingvînê ku em bêjîn bi 12 dolara hatiye kirîn kê kirî? Mane her wa xwe bera û wa em bêjîn zana û şareza kirî. Bû çê bi du dolara nekirî? Her wa kirî. Belê mamosta. Heta vê gavê hîn wekû komala hingevana hîn çend şiyane rêkê li hingvînê sexte bigirin mamosta. Ku hingvînê me herî ektîv bîtin û xelk çavê wî li hingvînê me bît. Rojekê ez li hingedariya xwe bûm êkê qereç serket. Belê. Gotî ez hatî me bi xwe Şemayê. Belê. Min gotî tu hatiye Şemayê û ev em êşê hingvîn neye gote. Gotî bira Xwedê tu hatî hingvînê min bikeye sext e. Şemayê bey şekirê çêkey. Lil elm jî hingvînê şekirê wextê te te çêkirin şekirê xirekê çêkey piçeka leymûn dizê pavija nav da. Belê. Zîka narisiyêtin. Piçeka leymûn dizê pavija hende şana bike nav da. Belê. Ekîd dê 5000 çitin. Rast. Ê ew ê fayde ye. We, tu bêjî ev ew bîte wê bazarî bête firotin kîlo bi 10,000 û 2000. Ekîd ev ew ji bilî meselen dê çin ji Îranê înin. Belê. Yani ew hema bi xudan ken bi şekirê denê mustemir da berhemê wan zêde bît her çendê biçit ew fayde ne. Belê. Mamosta boçî komala hingevana li Dihokê hîn neşiyane em bêjîn amanekî çêken meselen bêjîn terarek bît, sênîkek bît ku logoyê hewe pê ve bîtin û ser hingevanên hewe bête belavkirin ku heker min kirî li êkî Derkeftî xelet ez bê me defte gazinda xwe bikem baş e ez dê çim il wekî va biradere hemiya peywendî kirî ez dê çim gazinda xwe gehîn me kîş mirovî. Il hemî xolêt fêrkirinê me ev amojgariye ya day. Belê. Eger ez min lê bilek hebîtin li ser şîşa min a hingivînî eger hingivînê min ê law bo sibeyê ekîd dê telefona min ketin. Dibêj me hêşta hingivîn divêtin. Belê. Bes me du fêstîvalê hingivînî li Duhokê divekirîn. Yek li ser astê Herêma Kurdistanê, yek jî li ser astê Iraqê. Belê. Ev her du fêstîvale jî hindî hatine fêstîvalê mêvanê di parêzgeha Duhokê bûn. Belê. Hevkarî diger rêveberiya giştiyê. Me ev ê divekirîn tiştekî gelekî can hate di fêstîvala hingivînî de. Hemî logo li ser û hemî lêbilê wan ser û têlefonê wan û navê mêjvaniya wan û navê wayê şexsî li ser û ev tiştê me yê kirî. Belê. Bes boçî belav nîne mamosta. Tu mêjvanî te sed mêşê te yî. Tu dê îniya di bazarê de firoşî kes nizanît ev ê te ye. Nê kes nayê hingivînê min bikirîtin. Min berî vê gavkê gazinda me jî her ew e. Belê belê mamosta dê dîmayîk peyva cenabê te çi bî çinku birader bêjin Wextê te bi dîmahîk hate kir te peyvek hebît bo hengevanên Wellahî ez parêzgeha daxwazê ji parêzgeha Duhokê dikem. Belê. Ev hengevanê Şingarê hatîn, yê te rezîl û riswa bûn û û hemî tiştê wan çû û hingivîn û meşê wan çûn. Belê. Eger hat û me tiştek nivêsî, harîkariya wan bikin, dê gelek û gelek sipasiya wan keyn û sipas bo te jî. Gelek gelek sipas bo te mamosta Xurşîd Pîromerî serokê Komala Hengevanên Dihokê ku tu ev rûke mêvanê me bûyî mêvandariya te em mezin kirîn keyfxweş bûn ku tu digel me bûyî. Sipas. Zor zor sipas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gehiştine dîmahîka xeleka ev rûke ji bernamê hewayê rojane êvara badînan hîviya min ew em şiyabên pîçek xizmeta hewayên hêja û xweştivî bikeyn ta em û hîn û xelekeka dî jêr çavdêriya Xwedayê mezin dabin bi xatira we.